Spî yanî bi tirkî Beyaz Su. Maniya ava spî navê xwe ji rengê xwe distênê, rengê wê spî ya. Ev ji du ava pêk tê, yek ava spî yek ava reş. Ava reş hinekî kêm bûya. Axleb ava spî ya ev der. Û her keskî dehlê xwe cihê xwe kirina weka restorantê. Gelê me her sê çar mehê havînê tên têne kêf û seyranê, tên stresa xwe tavêjin ji bajara aciz dibin. Tên bi zarokê xwe ve tevlo aîleyê xwe tên klînîka xwe dikin. Pê şeş saeta dimênin û axlebe ji va bajarê derdora me Batmanê, Sêrtê, Diyarbekirê, Qiziltepa, Mêrdîn, Şirnex, Cizîrê axleba ji deverê dûr jî tên. Her sê mehê havînê ji dervê welat jî tên. Gelê me ji dervê welat jî tê ta tê tehtîlê têne vê dê. Ji seyrangehê re cihekî xweş a. Bes xwediyê ciha ji temakariyê xwezaya avê hebekî teng kirina, dagirtina. Bi kevr û axê dagirtina ji bo bixine spîndar. Halbikî gohal û cihê seyrangehê bê hem bêhtir fêda we aborî tê heye û hem ji gelê me re seyrangeheke baş a. Û daxwaziya me jî ji gelê me heye ê ku têne seyrangehê hey ji paqijiya derdorê hebin. Di wextekî de me zaten ji xwe ev ev dehl û mehl û ew ne nebûn. Îdara me li ser pişta heywana bû. Me pas xwedî dikir. Ev erdê ev terlê ku tu dibînê hemû wî wextî dikirine genim, birinc bûn, pembû bûn, em bi wê ve ûraşmîş dibûn, ê ku erdê wî hebûn, ê ku nebane jî ji xwe re dar dikişandin, heywan meywan ji xwe re xwedî dikir. Ama îdara me pir zor bû ha. Me pir eziyet dît di vî gundî de û ev bû vê taliyê hênûka çend çend salekî em wilo me gelekî em man 10-15 sala ev rê cade made nebûn hemû îdara me li ser pişta heywana bû. Ava heywana heywana ji çem dibexwar. A ji çem bû. Û me jî me jî vêce bi milê xwe me dikişande mal ji çem. Erê bi Xwedê maliyê me pîrekê me wana bi milê xwe av dibirine dibirine gund. Yanî ji bo vexwarinê ava spî hebû, ava reş hebû. Her du jî başqe ne, her yekî ji gelîkî tê. Ava spî niha ji binê wî çiyakî derdikeve û tu nabînê ji ha halo çiya û ji wî çiyayî derdikeve. Û ya reş jî li solê te ew jî newaleke weke wêna ye pê de bi hewa dikeve. Ew jî kehniya wêna ew jî ava reş tê li wê dê bîleşmîşê hev dibe li vê jorê. 5 kîlometre ji vê dê dûr e. Dûrbûnayê ji wê dê tê. Û halo diçe heta ewî wextê diçû heta bi Sûrî derbas dibû. Lê niha. İçme suya me diçe Mêrdîn, Qiziltepe, Midyadê, gundê dora me, cîvarê me. Ev ciya zêde ye tarikê. Li jêrê baraj heye. Ji îhtiyaciya erda tê dîtin jê pê de berê wê didin Sûrî ava zêde. A qeynaxa wî ev dera paşa ji bin erdê derdikeve 15 metro ji bin erdê wek tu bikelînê derdikeve. Ya îçme sûya ya dim am dim bajêr Nuseybînê, Midyadê, Mêrdîn, Qiziltepe, Omerlî, Vêrenşehîr îçme sûya wê ya. Ava co hebû têr diçû. Milet hat ardê xwe çêdikir, nanê xwe çêdikir û çû malê. Heywanet hatin. Bi kera ba, bi qantira ba hatin nanê xwe çêdikirin dibirin malê. Wî zemanî wilo bû. Ard nebû, tiştê wilo nebûn. Heywanet hatin nanê xwe çêdikirin û dibirin. Yanî dibin ji bo heywanê xwe pê av didan, zad û madê xwe pê av didan, diberdan ser dehla, simîndarê xwe pê av didan, hinarê xwe pê av didan, hecîr, Xweza heywan vedixwar. Mala tê vedixwe piknîka xwe dikin, lingê xwe dixinê, yuzme nav dikevin sobayî dikin. Ji av ji Avrupa tên, ji Mêrdîn tên, ji Diyarbekir tên, ji Misêbîn tên, ji Şirnex tên, Silopî tên, ji Wanê tên, ji Batman tên, Diyarbekir tên. Ji her derî milet tê vê dê. Ava Sipî çiyakî vê da baniya çiya ya. Çiyakî bilind e ji binê çiyê tê. Hew qasa ji binê çiyê tê. Em nizanin bê ji ku tê. Hema ji çiyê dixwe diberdê. Hew qasî çiyê tê. Tiştekî dî û dî me got derdikeve xilbet bê. Xilbet bê. Ji vî şiqê dî jî 20 me sed metrokî dixwe diberdê. Piştî sed metroyî ji aliyê dî ve dibê ava reş. Ji wir re ew ava reş tê dikeve nav hev de hev halo dibê. Got vêga xirû ava spî be kevê spî ne paqij e. Goya ez kevê ne malûm e qirêj dibe. Qirêj dibe. Û a tê dimîne dinya hemû li ber vê cel ber ev ev li ber vê avê li şînayî çêbû. Kirine şînayî. Erd av dan, kirine bexçe û kirine filan, kirine pembû. Mûsimê xwe ji wê dihilandin. Îdarayekî li va mûsiman em em vas bîne çend heft sala hest sala di erdê de nînin. Ma me heft sala kevra xwe. Me pez xwedî kir. Me pez xwedî dikir. Bi wê pezê jî îdara nedibû. Divaba me her roj sewalê xwe firotibana. Dîsa sewalê me zêde nedima. Heta ê va pey kerekî bûn. Ê ku qantireke mezin heba ew ew ku texsîka ji vayê Reno heba. Ewî çend barê darê varê heta heta ê va çend barê darî xwênin. Û lê din çine sê roja dî çend sêbînî. An ça sê du milyon bûn sê milyon bûn heqê wa dara. Didane bi erzaq heke dane bi xwarin û tayîna zarokê xwe. Çê xwe em her darekî fêkî me ji deverekê tan pêşî fêkî nebû. Tê bîran fêkî li vir nebû. Tirih nebû. Xox nebûn vê paşê. Çûn va bajarê banî devera elimîn dîtin fêkî dîtin. Ew dendik tanîn me dendik çandin. Tu ji em te aniye ji te min ji ba tanî êdî min ji ba min birê dî ji ba min birê halo fêkî çêbû. Fêkî nebû. Fêkî nebû. Heta ku vê cemalû me heno ev fêkî çêbû, hênû weke însanekî, hênû em çavbel bûn. Ê vêga got zêra bidê me em naçin wa dara nayên nafiroşin. Zêra bidê me em naçin. Me peşî îmkan nebûn, me xwe bi wa xwe dî dikirin. Piştî îmkan çêbûn, tiştê ji dara rehettir hene. Em ê ji xwe re zarokê me dişixulin, çine va bajara, çine devera, çine dora Stenbolê ji xwe re dişixulin. Em bi va vî halî ya şemêştî bin. Heta sal weqatî salên ê got Çar bizin hebûn û got deh bizin bê got sed bizin bû. Ji xwe re pê îdara xwe dikir, pê dibixwar, pê aşemîş dibû. A ev cihkê me ye. Me em ê ji vir çine kû deyîn. Xwedê em naşin ti devera. Hin însa em em çine serîkî çine ba zarokê xwe îdara me vayê xtiyar nabê. Bêhna me li wa de teng newê, teng dibê. Ciheka din têne vê dê em di qey dinya hemî ya me ye. Di qey dinya hemî ya vê dê ya me ye. Weke Parîs û milet tê ji xwe re seyaheta xwe dike yanî rehetiya vê dê îro tam xweş a. Ji vir ji ama be ji Nisêbînê heta digihê digihê Sûbaşî serê avê. Ev der hemû hal û heknik in û êgo erda wî bê ji xwe re ya şemîş dibê tê de baş a. Ew di wextekî de diçû diçû Sûrî. Hema îro ji Nisêbînê nabûrê. Di terrê wê de ya. Gotbêjê meha temîz di biharê de ya. Dibe di nîsanê de. Diwa her du mehê biharê pir xweş a. Dinya şînayî ya û ti çêçiya şînin, dehle şînin. Mayîsê dest pê dike. Na wela di nîsanê dest pê dike heta on ikinci Eylûl xilas dibe. Hînkaya wê hûn dibînin mesela emrê vê va çinara pênceh şêst sal a. Hemû dehle nema nemê çê dike, hînkayê çê dike. Dora wê jî çiya çiyan a, dar daristan a. Û a hînkaya avê jî. Darê ku ji bo sihê çê dikin axleba darê bena vê çinarê dibêjin. Feqet êk ji bo ticaretê darê spîndara çê dikin. Darê spîndara fêda wê nîne jî bes bigo karkeriya wê sivik a, zehmetiya wê hindik a, gel wê dixwa wê çê dike. Ev av kaniya wê pêşî serê ava serê ava spî tê teqrîben sê kîlometre dûrtir û ya reş jî Sê çar kîlometra dikeve alî Newala Reş. Serê wê navê gundê wê Dirişkîne ya. Vêga gund vala ya. Bes ava reş kêm bûya. Kaniya wê kêm bûna. Hindik hindik diherikê. Bes vêga qeynaxa wê nakê îstimlak kirine kirine bo ava vexwartinê. Ava Mêrdînê, Nisêbînê û Qiziltepe Midyadê ya vexwartinê vêga ji vê ava spî. Berê heta bi nêzîka kemîna Girê Mîrewa Havînî bi qenalê baxçe çandin, baxçeyê avî. Feqet vêga av kêm bûya. Ê av kêm bê jî mesela xwezaya wê nake, xweşikbûna wê nake. Ji bo xwezayê, ji bo dehla, ji bo boyê reza siqintî çêdibe, pirsgirêk derdikevin. Feqet pêşî mirov yanî muhim a. Ji bo vexwartina mirov, ji bo însana, ji bo însana av tê kişandin. Bi wilo milet. Her keskî wê riyaya ser textekî nebû wê ser dua bin. Wê heta êvarî kêf û seyrana xwe kin û wela tişik pere dine we me ew jî tebê vir dibînin. Ew jî tebê vir dibînin. Malûm e li vedika temîz dikin, veda paqij dikin, veder cihê wa ye kirîna, perê xwe lê xirc dikin. Îdare li vir nabe ku ne ji vê avê bê. Ke em jî li vir nikarin bisekinin. Ka em hene sêvî çiyayê me çi lewre dê heta êvarî be çiqas heme xweş bê av nebê. Hev kurkê xwe îno me ne ji ber avê em tu nakin ji avê dernakevin. Wil qasî Mano me ji vê avê tên. Av av şî xweş e. Ha deyek ebê me ne hekayetê me heye evkê me heserê me ev der e. Ev welat e. A ji vir mano me ev çewra me ye. Vêga aliyê Kercosê wî alî ez nizanim yanî ew ji tolên ez nizanim bê di dewra wa çi de me ye me bi vê avê me ya şerîş dikin. Av havîna heta Girê Mîra û jûr ve jî heta Gundê Dala heye nêzîkan Sêbînê heta bi wê dê nêzîka wê dê diçê û qut dibê. Çêla. Derbasî Sûrî Qamişlo dibe tevlî şaxê Firatê wa dibe çêla. Yanî ev cihê ava spî li herêmê cihekî taybet a. Yanî kêf û şahîn elem elem tên. Axleb jî sebt û lehda. Wê rojê karê elem karê kar nîna. Milet axleba lehda gelekî qelebalix çêdibe, gelekî milet tê. Wekî dî jî hînkayiya xweş a, tên têrin seyrangehê, ji avê dibînin, kevna avê de xwe hînik dikin. Malûma havîna ma gelekî germ e, dijwar e havîna herêma me ya Bulga ma. A ji alî. Em ji Ceylan Pinarê hatine. Cîrana me got em ê her xweş ji wir. Navê pir xweş bû me got em ê her bivîne. Îk defa em jî hatin vir. Em vê si saet şeşa rabû em heta heşta em derketin em saet neh û nîva 9:30 em hat vir. Ceylan Pinar pir germ e me got em ê her ji xwe wir hênik şînkayî heye. Hevkî xweş me got em ê her ji xwe wir rûnê kêf kêfa xwe derxi. Em hat vir vir pir xweş e. Xweş e avayê pir xweş e. Avayê spî yê xweş e me hilma me re pê fire dibe. Ma vir axa me yî jî me got em ê wer vir em li dêvla Muğla, Antalya, Îstanbul falan em hat vir me got vir xweş e. Da bêtir ez çi dibêjim wilo bêtir ji bo aliyê rojana gundelik îhtiyacê wan ekê daha moderntir in, daha xwedî îmkan in. Ya ji bo wilo teswîb dikin yanî bo wilo tercîh dikin. Yoxsa ev der mesela ê ku ji wa de adiz dibe bêje dibê wela ev cihê me xweştir a. Ew di wira re jî meraq a. Însan daîma di nava wî de dixwaze wilo meraqa xwe meraqa xwe bi cih bîne yanî pey meraqa xwe çê. Ji aliyê cihê me ve pirsgirêkê wilo ji bo pansiyona ji bo cih ku wilo karibin rojane bimênin ew îmkanê me nînin. Tên sibah heta êvara hin jî carina dost ê ku wilo nas bin li va de şevane jî dimênin. Yanî ku xwediyê ciha wilo pansiyona çêkin ji bo wî wilo sê çar roja heftekê elem mesela gelê me werê tevlo malbata xwe werê rojane tehtîl bike wê baştir bi çêbê. Cihê malbata cuda ya ev cihê malbata cuda ya û cihê ciwana ê ku bikevine golê de av avê cuda ya. Yanî hem ciwan jî karin werin û hem malbat jî tên. Ev vê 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 alî de ti pirsgirêk nînin. Yanî xwediyê ciha ew hezirî.